Slav besna. Saat çende şeveye jinzanım. De Türkiye mi de saate xarabul. Xolidan ki de şeş haft gotken cigari. Ve ne ikin ucumayı. Ut poşete de jipiçek çayam ne kaçak heye. Henek serimin değişi. De çavim de komik hisir. U ez beriyat etkim. Besna. Deka bibeje ha. Çavinte yığmori, ulevinte Soryali. Çen çiroken evinid navaqda ve şartine ejin zanım. Tu hev qasi beden bu sonfari. Ulvi bajari min gav behnate pirozi bentker. Bidil safi. Ruçken te helbestem bedavi u pore tevet u besem bahari. U de pirsim be meraqi deka bibeje kirkiri. Nebi tüm min jibir neki. Slav besna. Dizanım xwedê ji min standiye. Îro nifrên ku dayikam li min dikirin jih jê dibariyan. Û êdî dayikam jî ji min hez nake. Û êdî ez jî ji xwe hez nakim lê bawer ke ez dîsa bêriya te dikim. Besna. Deka bibêje ha. Tu çima bêdengî ez benî biaxive. Dixwazim li te binêrim dibe ku bi hevaltî, bi dostî, an jî bi malbatî. Ah, çima min destê te negirt wêla çavê min rijiyayî. Do vî çaxî dîsa min tu bibîranî. Lê set mixabin tu nelvî bajarî. û ez te dil de hês dikim hew qasî sêwî û bihejarî. Anha guhdar dikim stranekî dengbêjî. Kala min û te dikim bi melûlî û dilşewatî. Besna. Besa anna. Nebi tu min ji bîr nekî.